Dem baş xwendekarên hêja. Îro em ê hinek girêftariyên li ser pendola a alandiyê bisînin. Li cem me di pirsên nirxandinê girîftariyek cem me heye. Ev girîftarî divê çi? Divê pendola alandiyê ji girovereke levhatî pêk tê. Kosenga wê M yeksanî du kîlogram be, dirêjahiya eşkêla wê R yeksanî çar metr be û ji navenda xwe ve bi têleke alandiye tîkî ve daliqandiye, li gorî ku xoceha alandiya wê 16 hevdanî 10 nîgatîf sê metr newton radyan nîgatîf yek di teqaleyeke asoyî de bi goşeya têta yeksanî komkirin pî li ser çara radyan Groverê ji rewşa wê ya hevsengiyê bizîvirîne û bi lezeke destpêkê di kêliya tî yeksanî sifir em ê bêlin. Di pirsa yekem gotiye em ê dewreya taybet ya pendola alandî em ê bibînin. Ana li cem me li cem me me got groverek li cem me heye veya li cem me groverek. Ev grovera em ê bi navenda wê navenda wê bi têla alandiyê ve dalqînin. Li cem e nîv eşkêla wê, nîv eşkêla wê çar yeksanî çiqas e li cem e? Çar mitir. Ev e çi li cem e? Nîv eşkêla wê. Û senga wê M yeksanî çi li cem e? M yeksanî li cem e di do kîlo gram. Bi têleke alandiye tîkiye ve dalqandiye. Li gorî ku xoceha alandiyê li cem e dayî me, K yeksanî xoceha alandiyê li cem e 16 hevdanî 10 derxistin sisê mitir newton radyan Negatîv yek. Wan gotî çi li cem e? Di dema bi goşeya giroverê ji rewşa wê hevsengiyê bizîvirînin û bi lezeke destpêkê yanî tî li cem e yeksanî sifir e û têta li cem e çiqas e li cem e? Komkirin têta max e. Îzan tî yeksanî çi li cem e? Sifir e û têta yeksanî çi li cem e? Komkirin têta max. Pirsa yekem gotî dewra taybet ya pendolê em ê bibînin. Yanî em ê çi bibînin? Em ê tîsifar bibînin. Ana me got dewra a pendola alandiyê çi li me? Tîsifar yeksanî didi pî kokdama ay delta belavî kê li cem e? Eyzan li cem e ay delta çi li cem e? Em ê ay delta a pendolê derxin. A pendolê. Wê bi çil ceme yeksanî çil ceme me go a gilceme a gi dema gilceme aydilta a groverê li ceme a groverê yeksanî yek belavî dide MR dame. Îzen yek li ser dide MR dam. Em ê Deynin bû yek li ser dida, êm li cem e didoyî û ar li cem e çixwaseyî. Îza me got em didoyî û ar li cem e çar, çar dam wê bi çixwase li cem e 16. Dido bi didar derre bû li cem e yeksanî 16 kîlogram mitir dam. Ve aydilta a çîl ceme a pendolî. Kêl ceme 16 hevdanî deh nîgatîf sê bû tî sifir yeksanî di do pî kokdama li ceme aydilta me got 16 yî. Îzan bû li ceme 16 belavî kê çixwasê li ceme 16 hevdanî deh nîgatîf sê. Alan li ceme 16 bi 16 deri. Mal ceme çi? Mal ceme di do pî kokdama emî vev vin jor bû ceme çixwasê li ceme bû hezar. Ana li cem e li vir bû li cem e dido pî. Kokdama hezarî çiqas e li cem e? Hezar. Wê bi çi li cem e? Kokdama hezarî me got sed hevdanî çiqas e li cem e? Hevdanî dehayî. Ana kokdama da a sedî çiqas e yê deh. Îzan bû çiqas e li cem e? Li vir jî kokdama deha bû li cem e dido pî hevdanî li cem e deh. Kokdama çi li cem e? Kokdama deha. Kokdama çil ceme daha. Ana kokdama daha ew jî pî. Pî. Bûl ceme pî evdanî pî bû pî dam. Bizem bû çixwase ceme pî dam. Pî dam çixwase me got deh. Yani bû ceme çixwase li vir me got deh. Yani di do hevdanî deh û hevdanî çil ceme hevdanî daha. Yani bû çixwase li ceme li vir ag sed li ceme bû di sed çil ceme kêlî. Em ê dîsa dubare kêv dênî. Li ceme aydêlta A Penedolê yeksanî yek li ser dida em ar dam. Yek li ser dida. Em ceme çixwa sey didoy. Ar ceme çixwa sey çar. Çar dam çixwa sey ceme 16. Didê bi didar çû mal ceme 16 kîlogram mitir dam. Tî sifir bû ceme dido pî. Kokdama. Ay delta cem çixwa sey ay delta 16 yê. Îzan ay delta me got 16. İzen aydil te me got çixwas el ceme 16 hevdanî çixwas el ceme. 16 belavî li ser çi? Belavî li ser kê 16 hevdanî 10 nêgatîv sê. 16 bi şazar çû. Ma çi li ceme? Ve em ê bibin jor bû li ceme hezar ceme. İzin ve çixwasa li ceme hezar. Hezar me got kokta me yê sed hevdanî deh. Bû li ceme kokta me sedî çixwasa li ceme deh kokta me deha. Kokta me deha pî, pî hevdanî pî bû çixwasa li ceme bû pî dam. Pî dam çixwasa yê deh yanî bû li ceme dido hevdanî deh û hevdanî deh yanî bû li ceme disid kêlî. Ana Pirsa a duyem gotî çi? Fonksiyona demî ya tewleya goşeyî em ê bibînin. Îzan gotî çi li cem e? Pirsa a duyem gotî em ê fonksiyona a demî em ê bibînin. Îzan pirsa a duyem fonksiyona a demî. Fonksiyona demî me got çi li cem e? Têta yeksanî li cem e têta max e kosayn omega sifir tî komkirin fay. Analceme têta makis gorî gidanime gorî gidanime çiqas elceme têta makis ag dayime di vê pirsa gotî elceme têta yeksanî komkirin pî li ser çarayî. Îzen têta çiqas elceme komkirin pî li ser çara. Îzen ev têta elceme komkirin pî li ser çara radyan. Ana me got tî sifir çixwasa mer derket di sêt kêlî. Bû ceme omega sifir çixwasa ceme di do pî belavî tî sifir ceme. Yanî di do pî belavî tî sifir di sêt ceme veya ber der bû ceme pî belavî sedî radyan kêlî negatîv yek. Fail ceme çixwasa yê? Fail ceme têta tî yeksanî sifir ceme û têta yeksanî komkirinî têta max e. Ji bo em fay derxin, fay, bû li ceme komkirin têta max yeksanî li ceme komkirin têta max kosayna sifir komkirinî fay. Têta max bi têta max derre bû kosayn li fay yeksanî yek e. Bû li ceme fay yeksanî çixwasa li ceme sifir radyan. Îzan bû li cema fonksiyona demê têta yeksanî çi li ceme pî li ser çara kosayn omega sifir çixwase li ceme pî li ser daha sedî. Îzan pî li ser sedî tî û fay çixwasa mer derket sifir radyan. Eve ji wan fonksiyona demî ya tewleya goşeyî em ê bibînin. A C gotî çi enerjiya potansiyelê bibîne dema ku têta yeksanî pî li ser 80 radyan bi. Îzen em ê çi bibînin? Pirsa a siyem li cem e. Pirsa a siyem gotî em ê enerjiya potansiyelê bibînin. Enerjiya potansiyelê dema gitêta yeksanî çixwasa bi cem e pî li ser 80 radyan. Û em ê çi bibînin li duwê? Û enerjiya û enerjiya Enerjiya a çi a tevgerê. Enerjiya tevgerê. Ana cema enerjiya potansiyelê çi cema enerjiya potansiyelê a gima got. Enerjiya potansiyelê IP yeksanî çi cema yek belavî K teta dam. Ve enerjiya potansiyelê. Em ê bawdînin bo çil ceme yek li ser di da. Ana kêl ceme çixwase kê? Ag me go xoceha alandiyê dayî me. Xoceha alandiyê me go di têlek alandiyê tîkî ye û xoceha alandiyê ag me derxist teqaleyeke asoyî de 16 hevdanî deh negatîv sê. Îzen çil ceme xoca alandiyê me go 16 hevdanî deh negatîv sisê. Û çil ceme têta dayî me? Têta pî li ser 80 dam. Bo çil ceme 16 li ser dida çixwasê ceme heşt. Bo ceme heşt hevdanî deh negatîv sisê. Hevdanî çil ceme hevdanî pî dam. Ana pî dam me go çixwasê deh. Yanî bo ceme deh li ser şêst û çara. Ana li ceme heşt li ser şêst û çara çixwasê li ceme heşt. Yanî ma li ceme yek li ser heşta hevdanî deh negatîv dido cûl. Ev e çi mer derket? Ev î p. Ev wek girîftariya a pendola a alandiyê bû ji bo em enerjiya a potansiyelê em ê derxînin. Ev girîftarî a girîftariya a yekem. Li ceme girîftariya a duyem jî ceme heye. Ana ceme girîftariya a duyem ceme divê dempîveke ji girovereke sifirê pêk tê ku senga wê im yek sifir bêhnok 12 kîlogram îzen ceme dempîvek ceme heye vel ceme ji gogek sifirê pêk tê. Senga wê 0 bênok 12 kîlogram ve a groverê dayîme. Nîv û dirêjahiya wê ar 0 bêhnok 0 5 mitir dayîme. Eve dirêjahiya a çi dayîme a a groverê. Şivikek şivikek bi senga em dido 0 bêhnok 0 12 kîlogram û dirêjahiya wê lam yeksanî 0 bêhnok 1 mitir li ser wê bi cih kiriye. İzen li cem ve çî ve li cem şivikek li cem heyî ve şivikek senga senga a şivikê çixwa sedayî ev şivik ve li ser groverê senga wê çixwa sedayî me 0 bêhnok 0 12 kîlogram dirêjahiya wê dirêjahiya şivikê lam yeksanî 0 bêhnok 1 metre dayî me. Di her du aliyên xwe de du sengên biçûk îzen du sengê biçûk li cem me hene li ber ser şivikê M yek û M dido yeksanî 0 bênok 0 5 kîlogram hildigire ku dûrahiya di navbera her du sengat îzen ve dûrahiya di navbera her du sengat dide ar yeksanî 0 bênok 0 4 metre dayî me. Îzen ve dûrahiya di navbera her du sengat ev e dido ar. Ve dûrahiya im yek li ser ji têla alandiyê ve bû ar yek û im di do dûrahiya wê ji têla alandiyê ve ar di do ji me. Dûrahiya navbera her du sengat me got di do ar yeksanî 0 bîno 0 4 metre be û bi riya kunkerekî tê guherîn heger ko komika giroverê ji navenda bêliviya xwe ve bi têla alandiya tîkî be Ku xoceha alandiyê dayîme, xoceha alandiyê kê yeksanî heşt hevdanî deh derxistin çar mitr newton radyan negatîv yek. Gotî dewra dempîvê em ê bipîvin. Em ê bibînin. Îzan ve dewra a dempîvê em ê bibînin. Veya li cem torka a a bêlviyê a groverê ew didin me yek li ser dida em yek ar dan û torka a li cem a şivikê yek li ser 12 em dido ar dan. Ana ji bo em dewreya a dempîvê em ê bibînin. Dewreya a dempîvê me got pendola a nerm e. Îzen em ê dewre a pendola nerm deynin. Tî sifir yeksanî çîl cem e. Didî pî kokdama ay delta ve a pendolê a pendolê belavî çîl cem e belavî kê. Ve dewreya a pendola a alandiyê. Ana li cem e ji bo em ay delta a pendolê derxin. Ay delta a çi? Ay delta a pendolê. Ay delta a pendolê çi li cem e? Cem e ay delta a groverê a goga sifrê. Ay delta a groverê. Komkirinî ay delta di do a çî cema a şivikê. Komkirinî ay delta a her du sengên biçûk. Me goxta dema du seng wek hev bin, du seng wek hev bin, em karin hevdanî dida bikin. Yani ay delta em ê hevdanî dida bikin, li cema her du seng jî wek hev dûne. 0 bênok 0 5 kilogram. Yani em karin deynin di di ay delta Ve a sê ve a sengên biçûk. A sengên biçûk. Ana ay delta a groverê me got çixwa ser dayî me? Ay delta a groverê li cem e yek li ser dida m yek r dam. Komkirînî a şivikê çi cem e yek belavî 12 m dido l dam. Komkirîn çi li cem e dido ana ay delta a sengên biçûk me got m yek hevdanî r yek dam. Eve zagona a çî a aydêlta a sengên biçûk. Em ê li çi dayî me ana bû li cem e yek li ser dida em yek çixwa ser li cem e em yek a giroverê sifir bêhnok 12 dayî me. Îzin ve sifir bêhnok 12. Ar çixwa ser li cem e sifir bêhnok sifir pênc. Eve nîv eşkêla a giroverê. Yani em karin deynin pênc hevdanî deh negatîv dido dam. Komkirin çi ceme yek li ser 12. Em di do a şivikê çixwa sedayî me 0 bihînok 0 12. İzin ve 0 bihînok 0 12. Em karin deynin çi? İzin ve 0 bihînok 0 12. Hevdanî çil ceme hevdanî lam çixwa sedayî min lam. Me got ve a lam dirêjayiyê 0 bihînok 1 metre dayî me. Yani wê çil ceme 10 negatif 1 dam. Komkirin çi ceme di do. Ana em yek a sengê biçûk çi dayîme 0 bêhnok 0 5. Yani hevdanî 5 hevdanî 10 derxistin di do. Komkirin 40 cem hevdanî 40 cem ar yek dam çixwa sedayî me. Ana li cem li vir V 0 bîhnok 0 4. Yani dema em ar derxin wê parve bi didar yani wê li cem V bi 0 bîhnok 0 dido mitir. Îzen veya me got dûrahiya a sengên biçûk ji têla alandiyê. Yani wê bi çil ceme ar yek dam çixwa ser ceme 0 bîhnok 0 dido hevdanî hevdanî 0 Em karin deynin di do hevdanî deh derxistinî di do dam. Ve bû 40 ceme ji bo em eve ana 0 bîhnok 12 em ê parve bikim di dar bi 0 bîhnok 6 ceme. Yani wê çi xwasel ceme? Wê ceme biv 6 hevdanî çi xwasel ceme? Negatîv di do. Hevdanî 40 ceme ana li veya em ê damayî derxin. Wê li ceme biv çixwas li ceme. Wê li ceme biv 25 hevdanî 10 negatîv 4. Komkirin 40 ceme. Ev li ceme dibê 0 em ê ve ver parve bikin dibê 0 bênok 0 1. Yani bû çixwas li ceme li vir. Bû li ceme 1 hevdanî 10 negatîv di do. Hevdanî deh ve ceme dibê çixwase ew jî negatîv di doyê. Êza me got veya dibê 0 bênok 0 yek. Yani bû ceme deh negatîv di do. Komkirin li vir di do hevdanî 5 deh e û deh hevdanî deh negatîv di do bû ceme deh negatîv yek. Hevdanî çixwase ceme 4 hevdanî deh negatîv 4. Em ê veya damayî derxin. Bû ceme 4 hevdanî deh negatîv 4. Bû çiqas el cemel vir? Ana şeş hevdanî 25 a bû cemel vir 30 li vir 12 û sê 15 hevdanî deh negatîv şeş komkirin yek hevdanî deh negatîv çar komkirinî 40 ceme komkirin li vir me got çiqas el ceme li vir 30 12 15 hevdanî deh negatîv şeş komkirin yek deh negatîv çar li vir jî Wê vilce me çar hevdanî deh nêgetî pênc hevdanî 40 ceme me dama veya derxist wê bi 40 ceme damayî bûlce me deh nêgetîv yek hevdanî me got nêgetîve wê çixwasê ve çar hevdanî çar e yanî çar hevdanî deh nêgetî pênc Îzan çar hevdanî negatîv pênc. Bû 40 ceme? Bû ceme li vir 15 hevdanî negatîv pênc komkirinî yek hevdanî deh negatîv çar komkirinî çar hevdanî negatîv pênc. Çar hevdanî negatîv pênc yeksanî 40 ceme. Tamam ana li bû ceme se 15 hevdanî deh negatîv pênc hevdanî deh hevdanî deh negatîv pênc. Komkirin çar hevdanî deh negatîv pênc. Ana li ceme deh negatîv pênc hevbeşi em ê derxin. Bû 40 ceme mal ceme 15 komkirinî komkirinî deha komkirinî çara hevdanî deh negatîv pênc. Yani bû çixwas li ceme 14 û li ceme dibe 15 çixwas li ceme 29 hevdanî deh negatîv pênc kîlo gram mitir dam. Eve aydil te a pendolê. Ana ji em ê di di tî sifir em ê derxin bo 40 ceme tî sifir bo tî sifir. Yeksanî di do pî kokdama aydil te ceme 29 hevdanî deh negatîv pênc belavî kê çixwase ceme me got kê heşt hevdanî deh negatîv çar yeksanî ceme encamayê pî kêlî. Dibê çil ceme a tî sifir. Înan tî sifir çixwase mer derket pî kêlî. Bî gotî 40 ceme pirsa a duyem gotî heger bi riya zêdekirina dûrahiya di navbera her du sengên biçûk de dewr bi qasî sifir bîhnok 86 kêlî zêde bibe zêde bibe divê dûrahiya nû di navbera wan de çiqas be. Ana li ceme me got tî sifir dema wexta li ceme ev her du sengana ev her du sengana em wan herkî dûr bixin ji têla alandî yanî dema meselen mînak em bîn em im yek û em dido em bînin vir herkî em dûrahiya a di navbera wan herkî em dûr bikin. Dûrahiya a nû ji me xwestine a di navbera her du sengat dema gi dewrê ê pendolê zêde bibe. Dewrê ê pendolê çiqas ew ê zêde bibe? Sifir bîhnok 86 kêlî. Ana li vir em karin tî sifir. A nû em derxin. Tî sifir a nû çî li cem e? Tî sifir a berê çiqas semer derket pî. Komkirinî çi bikin? Çi hatî zêdekirin? Sifir bêhnok 86. Yeksanî çî li cem e? Ana tî sifir a gimer derket pî bû. Pî me got nirxê çiqas heye? Sisê bêhnok 14. Sisê bêhnok 14 komkirinî sifir bêhnok 86. Em ê vana her diya kom yevdû bikin, sê bêhnok 14 komkirinî sifir bêhnok 86. Ev sifir ev bû li cem e yeksanî çar kêlî. Ev e çi mer derket? Veya dewrê ê nû li cem e. Bes wan çi me xwestî? Wan gotî dûrahiya di navbera her du sengên oxtak dema oxtakê em her du sengan dûrî hevdû bikin dûrahiya a nû ji me xwestî. Em karin ve bikin di do ar dabir. Di do ar dabir ceme veya di do ar bû. Em ê ve bikin di do ar dabir. Ana veya tî sifir veya a nû ji ceme. Sisê bêhno 14 komkirin sifir bêhno 86 me got çar kêlî. Ana li ceme tî sifir tî sifir yeksanî çi li ceme di do pî kokdama ay delta belavî kê li ceme. Ay delta çi li ceme? Ay delta yeksanî m yek me got ar yek dam. Li vir ana dema gi em ar em zêde bikin, dema gi em ar zêde bikin, torika bêliviyê zêde dibe. Û dema em torika bêliviyê zêde bikin, çi zêde dibe? Tî sifir zêde dibe. Îzan fikrayê çawa yî? Dema gi ar zêde bi, ay delta zêde dibe. Û dema gi ay delta zêde bi, wê çi zêde bi? Wê tî sifir zêde bibe. Ana li ceme tî sifir a nû çîl ceme yeksanî çîl ceme dido pî kokdama ay delta belavî kê. Ay delta a nû wê bi çil ceme? Wê li ceme biv ay delta a a groverê a groverê komkirinî ay delta a çil ceme a şivikê û komkirinî çil ceme komkirinî ay delta a çi ay delta a nû a ay delta a siya me got vê me ve hevdanî dida bikin. Eve a her du sengên a biçûk. Ay delta a groverê me got çixwa sebûl ceme ay delta a groverê Yeksanî me got yek li ser dida M yek R dam. Yani yek li ser dida M yek me got sifir bêhnok duwazdeyî R dam me got pênc hevdanî deh negatîv didoyî. Yani wê biçil ceme sifir bêhnok şeş hevdanî bîst û pênca hevdanî deh negatîv çil ceme çar. Bû çil ceme li vir 25 me got li vir sî li vir dibe 15 150 hevdanî deh negatîv pênc yanî 15 hevdanî deh negatîv çar ev kîlo gram mitir dam me got ve çil ceme a groverê a şivikê çi bû li ceme ay delta a dida a şivikê yeksanî yek li ser 12 Em di do il dan. Yanî yek li ser 12 me got em di do çiqas hebû? 12 hevdanî negatîv sisê hevdanî deh negatîv yek dan. Li vir 12 12 çû malceme deh negatîv sê hevdanî deh negatîv do. Yanî yek hevdanî deh negatîv pênc. Ev çi bû cema a şivikê? Kîlogram mitir dam. Ko li vir didi ay delta a sê çixwasê li ceme di do im yek pi ar dabir dam. Ji ber ku veya em ê çi derxin? Em ê ve dûrahiya a nû derxin. Wê bi çi li ceme li vir? Bû li ceme ay delta yeksanî li ceme. Ay delta a groverê me got çixwasê yî 15 hevdanî deh negatîv çar komkirin. A şivikê me got yek hevdanî deh negatîv pênc komkirin çi li ceme? Komkirin di A li ceme me got m yek ar dabir dam. Bû çil ceme li vir? Li vir em karin bû li ceme. Em karin deynin ve yek bîhnok pênc hevdanî deh negatîv pênc komkirinî yek hevdanî deh negatîv pênc komkirin di do. Em yek çiqas li ceme? Sifir bîhnok sifir pênc yanî pênc hevdanî deh negatîv di do ar dabir dam. Îzen tî sifir. Yeksanî 40 ceme A dabir. Yeksanî didi pi kokdama I delta belavî K. Ana A nû me got 4 mar derket. İzin ve 4 ceme. Yeksanî dido pi kokdama I delta me got 40 ceme yek bînok pênc yek bêhnok pênc hevdanî 10 negatîf pênc komkirin yek hevdanî 10 negatîf pênc komkirin 40 ceme li vir dibe dilceme 10 10 li vir bû 10 negatîf yek. Ar dabir dam û belavî kê çixwa ser ceme kê me go xoceha alandiyê 8 hevdanî 10 negatîv 4. Em karin li vir bên bi dama her du aliyan bi dama her du aliyan bi dama her du aliyan Wê bi 40 ceme 16 yeksanî 40 ceme li vir bû çel hevdanî kokdama ve em ê lînin bû li ceme 15 yek bîhnok pênc yek bîhnok pênc hevdanî 10 negatî pênc komkirin yek hevdanî 10 negatî pênc komkirinî 10 negatîv yek ar dabir dam belavî 40 ceme 8 hevdanî 10 negatîv 4. An em karin çelî em veya belavî ser vê kevanekê bikin. Wê bi çi li cem e? Li cem e ça li vir li cem e 15 yê. Me got 15 hevdanî çara wê ji xwasa li cem e ev li vir 20 bû ji cem e 60. İzen bû li cem e 60 hevdanî. Me got li vir deh derxistin yek û hevdanî deha em ê bikin, hevdanî deha ve ver der li cem e dimîn çixwas li cem e 60. Êzen li cem e veya 60 ê hevdanî deh nêgetî pênc komkirin li vir em ê çelî jî hevdanî veya bikin bû li cem e çel hevdanî deh nêgetî pênc komkirin çel jî em ê hevdanî veya bikin bû li cem e çel Hevdanî deh nêgetîv yek ar dabir dam yeksanî 40 ceme yeksanî heşt em ê hevdanî veya bikin. Bûl ceme heşt hevdanî bûl ceme li vir çel û heşt 48 128 hevdanî deh nêgetîv çar. Li vir veya li cem me çixwa sey em nirxê veya me got 60 em çî bikin em barve bikin bo cem me 6 hevdanî 10 negatîv 4 komkirin 4 hevdanî 10 negatîv 4 komkirin çel hevdanî 10 negatîv 1 ar dabir dam yeksanî çixwa sey li cem me yeksanî 128 hevdanî 10 negatîv 4. Li vir ana şeş komkirinî çara mane deh. Îzan bû ceme deh. Hevdanî deh negatîv çar. Deh hevdanî deh negatîv çar, deh negatîv sisê. Îzan deh negatîv sisê. Komkirinî çel hevdanî deh negatîv yek ar dabir dam yeksanî 128 hevdanî deh negatîv çar. Ev e bû ceme wek hevkêşakê em ê ve bivin vî aliya. Bû li cem e çar. Li cem e li ver li vir dibe ev sifra veyar der. Li cem e dibîn çar dabir dam. Yeksanî çi li cem e? 120 em ê deh negatîv sê bibin vî aliya. Bû 128 hevdanî deh negatîv çar derxistin yek hevdanî deh negatîv sê. Ji bo em veya em hêza bikin yek, em karin bîhnokê bînin vir. Bo yeksanî 12 bîhnok 8 hevdanî 10 negatîv 3 derxistin yek hevdanî 10 negatîv 3. Yani bu çixwa ser ceme em ê ve derxistinî ve bikin bo li ceme 11 hevdanî 8 hevdanî 10 negatîv 3 4 ar dabir da. Em karin kokdama her du aliya derxin. Em bên bi kokdama her du aliyan. Bulce me kokdama her du aliyan. Em karin parve bikin li vir. 118 parve bikin bi çarar. Li ceme dibe yek di do li ceme heşt sê heşt. Îzen bû li ceme çar ar dabir dam yeksanî li ceme çixwasê li ceme. 32 hevdanî 10 nêgatîv sê. Em karin ve parve bikin bi çarar. Bû li cem me ar dabir yeksanî li cem me çixwase heşt hevdanî 10 nêgatîv sisê. Îzen veya li cem me a dûrahiya a di navbera her du senga de mer derket. Ev dûrahiya a di navbera her du senga de. Ev girîftariya a duyem bû a ji pirsên nirxandinê a Pendola Alandiyê. Di dawiya waneyê de ez spasiya we dikim her şad bin.